kir di derbarê dawî pêşhatên ku li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê diqewimin, bi taybetî ev çar rojên ku agirbest di navbera Hêzên Sûriyeyê Demokratîk û Artêşa Erebî ya Sûriyê de çêbûye û biryara îro ev agirbest bi dawî bibe li gorî rêkeftinê. Ez ê berê xwe bidim Washington. Birêz Besam Îshaq nûnerê MSD'ê li her li Washingtonê li gel me ye. Dema te xweş be gelek spas ji bo amadebûna te. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Li gorî dema ku ji aliyê Wezareta Parastinê ya Sûriyê ve hatibû diyarkirin, îro dema agirbestê temam dibe. Bi nêrîna we wê dîsa êrîş dest pê bikin yan dê dem dirêj bibe? Good morning to you and to your viewers. I don't believe that with the end of the ceasefire deadline that we would see necessarily fighting break out. As you mentioned, there were comments by the Turkish foreign minister that there will be more time given because of the yes. بله. طيب ممكن احكي بالعربي عربي يا اهلا. اولا تحيه لك وللمشاهدين. Dem baş bo te û bo bînerên Parêz. Ez bawer nakim ku dawiya vê mohletê bê wateya ku şer dest bike. Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê ev yek zelal kir dema got ku divê ew mohleta agirbestê bi şêweyekî asayî were dirêjkirin çimkî aliyê Amerîkî girtiyên DAIŞ'ê vediguhêza Iraqê. Lê bi rastî ne tenê ne ji bo vê yekê tenê hîn heta niha diyalog heye di navbera Şamê û Hesedê di riya balyozê Amerîkî Tom Barrack de derbarê serrastkirina hinek tiştên ku Hesedê xwestibûn derbarê mijara cîbicîkirina vê rêkeftinê de. Cîbicîkirina rêkeftinê nabe bi şêweyekî bi lez be. û nabe jî li jêr gefa demekî destnîşankirî de bê. Pêwîst e muhleteke demê hebe da ku hevahengî li ser erdê hebe û komîte hebin ji bo alîkariyê di cîbicîkirina rêkeftinê li ser erdê û rastiyê de bikin. Em vegerin ser mijara girtiyên DAIŞ'ê. Ji xwe Wezîrê Derve yê Tirkiyê jî dibêje dibe ku ji ber veguhestina girtiyên DAIŞ'ê agirbest dirêjtir bibe. Piştî veguhestina girtiyên DAIŞ'ê wê çi bibe? Piştî vê proseyê dê çi bibe? The landscape is going to change one way or another because now Syria is entering a new phase and SDF is entering a new phase and the Syrian uh, طيب طيب السؤال كان بالانجليزي اذا ممكن تقول لي اياه بالعربي. Pirsa xwe eger tu dubare bikî. Belê ez ê pirsa xwe dubare bikim. Her di derbarê girtiyên DAIŞ'ê de Wezîrê Derve yê Tirkiyê dibêje dibe ku ji ber veguhestina DAIŞ'iyan agirbest were dirêjkirin. Piştî veguhestina girtiyên DAIŞ'ê wê çi bibe? Belê, belê. Ez bawer dikim ku veguhestina girtiyan bo Iraqê ji Sûriyê bo Iraqê pêwîstiya wê hevkariya pêwîstiya hevkariyê heye di navbera Hesedê û hêzên Amerîka de. Lewma Ev dihêle ku ew dema agirbestê. bê dirêjkirin, bê paşxistin her wiha jî lê di heman demê de danûstandin têne kirin di di riya navbênkariya Amerîkî de derbarê cîbicîkirina rêkeftinê di navbera Hesedê û Şamê de. Belê. Em behsa Kobanê bikin. Ev çend roj in Zêdetirî heftiyeke Kobanî dorpêçê daye û jiyana xelkê hema hema rawestiyaye. We daxwaz kiriye korîdoreke mirovî ji bo alîkariyan vebe. Yes, we have been in, in touch with both the Congress, the UN, uh, and asking for help with that. Uh, the international media has, has covered here in Washington the situation. Uh, yeah. نعم نحن عملنا تواصل مع الأمم المتحدة Bi Neteweyên Yekbûyî re û endamên Kongres û ew komîteyên pêwendîdar û Wezareta Derve ya Amerîka derbarê vê mijarê de û niha jî rûmaleke medyayî heye derbarê dorpêça li ser Kobanê çimkî Kobanê bajarekî sembolîk e li vê derê li Amerîka û li hemû ji cîhana azad bi sedema berxwedana wê û serkeftina wê li ser DAIŞ'ê. Û em hêvî dikin ku hevkarî hebe ji aliyê hikûmeta Sûriyê, berpirsyarî li ser hikûmeta Sûriyê ku rê hêsan bike li pêşiya Neteweyê Yekbûyî da ku alîkariyan bigihêne xelkê Kobênê ku dêrpêçkirî ne. Em behsa peymana hejdeyî çileyê bikin ya vê mehê. Jixwe peymana dehê Adarê ku em dikarin bêjin li gorî şertên HSD bûn, niha peymana hejdeyî çileyê tê behskirin û ketiye rojevê. Gelo ev peyman destkeftiyên Kurdan, mafên Kurdan Rojavayê Kurdistanê wenda nake? Belê, belê, belê. Em nikarin tişta ku rêkeftin li ser kiriye weke rêkeftineke nû bi nav bikin. Ew her rêkeftineke girêdayî Hejdehê Yenayerê ye lê ev rêkeftin li ser mîkanîzmayên cîbicîkirinê ne da ku hîç rûbirûbûneke nebe ku encama wê na binpêkirin bin li ser erdê ku dibe ziyanê bigihêne sivîlan yan jî bihêle ku rewşa emnî ji dest derkeve. Em dixwazin tevlîbûneke hêsan û ewle û bi destên sivîl bêne kirin, bê destêwerdanên serbazî bêne kirin. Li gorî daxuyaniya berpirsê Ofîsa Karûbarên Amerîkayê li Hikûmeta Sûriyê, HSD, hîna navê parêzgarê Hesekê û navê cîgirê Wezîrê Parastina Pêşinyara hikûmetê Sûriyê nekiriye. Gelo plana HSD heye awa û şêwazê lihevkirinê biguherîne? I think it's not so much هي ليست يعني Ew ne guhertinek e lê bêhtir hevtêgihiştin e li ser hûrgiliyan. Hûrgiliyên prosesa tevlîbûnê û hûrgiliyên mafên ku divê bêne dayîn li gor Li gor beyanameya serokatiyê ya ku serokê Sûriyê derbarê gelê Niha yekdengiyeke mezin di nava Kongresa Amerîkayê û kongresmanan de ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Bandoriya vê yekdengiyê çi ye? Dikare guhertinekê çêbike? Bêguman Kongres bandoreke wî heye, rast e ne rêveberiya cîbicîkar e ku karibe biryaran cîbicî bike, lê Rêveberiya cîbicîkar îro pêwîstiya wê heye ku Kongres li gel wê di sazanê de be, çimkî eger nakokî di navbera Kongres û serok de derket yan jî Kongres û îdareyê de derket, ev dihêle ku Kongres bikaribe rêgiriyê bike li karê rêveberiyê. Lewma Kongres bandora wî heye. Û li vê derê pêwendiya me berdewam li gel we ye û ku deriyê Kongrêsê li pêşiya me vekirîne, her wiha guhê we vekirîne da ku guhdarî me bikin û nêrîna me bibihîzin derbarê.